Piştî Şerê Cîhanî yê Duyem û ji ber tawan û karesatên rûdayîn, nexasim ji aliyê artêşa Elmanî ve, bangên navdewletî derketin holê derbarê kêmbûna belgeya Netewên Yekgirtî ku behsa baweriyê bi mafê mirovan yên sereke û rûmeta kesayetî û rêzgirtin ji azadiyên sereke re bê cêwazî li gorî netew, ziman, ol û zayendê û ji bo wê yekê Ragihandnameya Cîhanî ya Mafê Mirovan ku tê de mafên kesan bêhtir hatiye şirovekirin, derket holê. Sala 1946 an Netewên Yekgirtî komîtek ji bo mafê mirovan damezrand û daxwaz ji hejmarek kesên pispor li ser asta cîhanî ji aliyê Netewên Yekgirtî ve hat kirin ku ragihandnameyekê derbarê mafê mirovan de amade bikin. Ji nav wan kesên ku ew ragihandname amade kirine, Peters Humphrey yê Kenedî, Roosevelt ji Netewên Yekgirtî, Jack Maritan û Rînê Kasan ji Ferensa, Charles Malk ji Lubnanê, Cem ji Çînê û hejmarek pisporên din jî. Humphrey weke rêveberê beşê mafê mirovan li Netewên Yekgirtî hat destnîşankirin. Herwiha hevjîna serokê berê yê Amerîka Yanor Roosevelt bû seroka Komîta Berhevkirina Ragihandnameya Cîhanî ya Mafê Mirovan. Di dehê Kanûna Yekem ya sala 1948 an de Komeleya Giştî ya Netewên Yekgirtî ew ragihandname bi erêniya 48 dengan û dengnedana heşt endaman pesend kir û êdî roja dehê Kanûna Yekem weke Roja Cîhanî ya Mafê Mirovan hat naskirin. Di pêşgotina wê ragihandnameyê de hatiye ku divê yasa mafê mirovan biparêze û yeksaniya mafê jin û mêran, herwiha welatên endam di Netewên Yekgirtî de hewla bihêzkirina rêzgirtina mafê mirovan û mafê azadiyan di rêya perwerde û xwendin û derxistina tedabîran ji bo wê yekê bikin. Ragihandnameya Cîhanî ya Mafê Mirovan ji sih xalan pêk tê ku tê de hatiye ku hemû kes ji dayik dibin xwedî yek maf û rûmet in û her kes xwedî maf e li gorî Ragihandnameya Cîhanî ya Mafê Mirovan bê cêwazî li gorî zayend, reng, netew, ziman, ol, nerîna siyasî û bê ciyawazî di navbera jin û mêran de. Herwiha nabe mirov rastî îşkence yan siza yan dirindeyiyê yan her rûbirûbûneke kêmkirina rûmetê be were. Herwiha mafên mirovan derbarê xwendin, civak, beşdarbûn, hemwelatîbûn, yeksanî ji aliyê yasayî ve û gelek babet û mafên din jî di wê ragihandnameyê de hatine. 68 sal li ser Ragihandnameya Cîhanî ya Mafê Mirovan re derbas dibin, bi dehên rêkeftinên cîhanî yên din jî derbarê mafê mirovan de hatine ragihandin, lê hîn jî şer û pevçûn, binpêkirin, windakirina bi neçarî, cêwazî li ser bingehên olî, ziman, zayend, nerîna siyasî, reng û gelek bingehên din jî berdewam in. Welatên ku bi xwe jî piştevanî û erêkirina xwe ji wê ragihandnameyê re dane diyarkirin, ta radeyekê mafê mirovan binpê kirine, bê tu sizayên yasayî û navdewletî û bê tu rêgirtinê.